Serok Barzanî temaşevanên hêja li Pîrmam pêşwaziya şandeke bilind ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê kir. Şanda ENKS'ê ji emîndarên giştî yên partiyên di nava encûmenê de pêk hat. Di civînê de her du aliyan nerînên xwe di derbarê rewşa dawiyê ya siyasî çi li Sûriyê çi jî li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin, anîne ziman. Serok Barzanî behsa giringiya yekrêziya aliyên siyasî yên Kurdî li Sûriyê kir. Her wiha ji aliyên Kurdî xwest ku piştgiriyê bidin ewlehiya civakî û li gel Ereb û pêkhateyên din ên Sûriyê kar bikin. Ev jî dîmenên pêşwaziya Serok Barzanî li serkirdeyên Encûmena Kurdî ENKS'ê ye. Ev hevdîtin îro li Pîrmam li Hewlêrê pêk hat. Nûnerê Mekteba Serok ji bo Rojavayê Kurdistanê berpirsa Bargeha Serok yan jî berpirsê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê Doktor Hemîd Derbendî jî di wê hevdîtinê de di wê civînê de beşdar bûye. Dîmenên civîna Serok Barzanî li gel serkirdeyên Encûmena Kurdî ENKS'ê. Silêman Oso emîndarê yan jî endamê desteya seroketiya Encûmena Kurdî li stûdyo mîvanê min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Demeke dirêj e min tu nedîtî. Rastî. Bi xêr hatî, kêfxweş bûm min tu dîtî û ev civîna li gel serok jî gelekî girîng bû. Bi taybetî di vê demê de min hinek tişt gotin kek Silêman. Min her tişt nego. We bêhtir behsa çi kir? Destpêkê de silav ji te û hemû temaşevanê te, karmendê Rûdawê bi giştî. Rastî dîtinê serok yanî her tim her em wî dibînin wilo moralê bilind, manewiyatnî xurt dide me. Ji ber bîr û bawerîk cenabê serok heye bi edaleta qediya kurdî û çareserkirina doza miletê kurd Taybet bi îtîbar em temsîla Rojavayê Kurdistanê dikin di Rojavayê Kurdistanê de. Cenabê Serok bi dirêjayî li ser konfrasê yekrêzî û yekhelwesta Kurdî axivî û got ev karekî gelekî baş bû bi nisbet ji we re wek Kurdê Sûrî gotina yanî nerîna miletê Kurd bi giştî bû yek ji bo çareserkirina doza Kurdî di Sûriye de. Hûn bimînin pabend bi yanî vê yekîtiyê vê û ez we şîret dikim û divê destê we destê hevdû de be. Xurtbûna we bi yekîtiya we ye. Bi qeder man hûn ser hevdû bin wilo hûn ê xurt bin. Her wiha xalek din cenabê serok tekez kir li ser mewdûê têkiliyê bi pêkhatiyên ê deverê û ê Sûrî bi giştî yanî taybet Ereb yanî Cenabê Serok tekîd kirin û divê hûn têkildar bin û nehêlin kesek yanî fitneyê di nav we de bike di xîlala dan û stendinê we û nêzîkbûna we ji birayê we yê Ereb re di deverê we de Siryan hemû pêkhatiyên ê di deverê de bê qeder man hûn wilo têkildar bin bi hevdû re hûn ê rê li ber xerabiyê û fitneyê û tiştê heyê qut bikin. Her wiha cenabê Serok tekîd kir li ser yanî edaleta qediya Kurdî û doza miletê Kurd di Sûriye divê bi rengekî destûrî çareser bibe. Yanî hêviya wî ew bû nû yanî sultatê Şamê mubaderê bikin nû di zûtirîn dem de vê meselê çareser bikin û istiqbala wek dibê şanda Kurdî a hevbeş bikin. Li ser xalek din axivî xala proja aştiyê li Bakurê Kurdistanê ew jî tekîd kir yanî bi rastî got em piştgêr in ji ji vê projeyê re û ev proje ge bi serî bibe wê yanî bandorek wê erênî li ser Başûr hebe li ser Rojava hebe li ser Bakur hebe û em piştgêr in jê re yanî tiştê got dewleta Tirkî jî û tiştê got yanî etrafê Kurdî jî jê xwestine Nû ku me ji wan re cîbicî kirine. Ev bi giştî yanî ev xulasa tiştê. Gelekî giring in tiştê ku we behs kirine. Pêwendiyê we û aliyê din kak Silêman, pêwendiyê we û Hêzên Sûriya Demokratîk, pêwendiyên we û PYD'ê, beşdarbûna we di nava rêveberiya xwe ser de, çûna we ji bo Şamê we behs kir yanî ev ev gihîştiye ku derê? Bi giştî cenabê Serok tekîd kir li ser mesela yekîtiya we û pabend bin bi yanî bi muxrecatê konferansê 26ê Nîsanê yanî ev bi giştî tekîd kir ser. Ême ji alî me de bi rastî yanî wek encûman Em dibên karê ku me bi hev dûr kir yanî ev konferans yanî destkeftek mezin bû ji miletê Kurd re. Rast. Şanda Kurdî hevbeş a ku me damezrand ew jî em îtîbar dikin destkeftek mezin bû. Bêguman yanî em dibên her wê kesê ê ku muhawele bikin vê yekîtî îstihdaf bikin wê hebin yanî rêgirtin li ber yanî îstihdafa yanî konferans û muxrecatê wî nûn karibin gav nîdin bi hev dûr bavêjin yanî wê şaxê bi rengekî ecele dihat xwestin û zû îtîfaq bikin ser nerînek hevbeş û li ser şandek hevbeş. Mixabin yanî heta niha Şamê rê li ber şanda hevbeş ve nekiriye. Digel. Şandê ve nekiriye yan hûn amade ne kek? Na em amade ne û me yanî namak bi navê şandê şandî ji cenabê Serok Şer'e re nû me tekîd kiriye nû em dixwazin yanî digel wî de rûnên û biaxivin ji bo çareserkirina doza Kurdî û me name gihandiye yanî di rêya Amerîkana re Di riya Frensiya re, yanî di gelek riya re me name gihandiye. Em hêvî ne yanî ev mesele zûtirîn dem dê çareser bibe yanî. Ev tekîda me em dibên rêgirtin li ber yanî ew xurtkirina yekîtiya me di xîlala şeraketê de yanî em tekîd dikin divê em vegerin van tiştê xwe yê berê me bi hev dûr kirine, îtîfaqatê berê me bi hev dûr kirine. Em vê yekîtiya xwe tezîz bikin, em nehêlin di îtarê îtîfaqek siyasî de, wê çaxa ku şeraketek heqîqî di îdareyê de çêbibe. Hûn dixwazin kak Silêman, yanî hûn dixwazin bibin şirîkên Rêveberiya Xweser? Bêguman ê me ji roja ewil de yanî di bernamecê siyasî Encûmana Nîştimanî Kurdî yanî yekrêziya Kurdî û em şeraketek heqîqî bi Îdara deverê Kurdî re bikin yanî şeraket bi hev dûr. Sivîl yan eskerî jî ez dixwazim vê bizanibim yanî. Şanda em dibên bingeha wê bingeha wê kî de bingeha wê Îtîfaqiya Dihokê 2014 Îtîfaqiya Dihokê gelek xalê wê hebûn wek dibê yanî şeraketa îdarî merciî şeraketa eskerî yanî yanî ser hemû asta em karibin yanî bibin şirîkê hevdû. Ji ber wek tu zanî leşkerê roj jî li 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 vir dijîn û çav li rê nin û kengî karibin bên vegerin welatê xwe û berevaniyê di ber deverê xwe dikin. We behsa wê kir meselen? Yanî ev. Dixwazim bizanim ji ber ku hêzeke mezin e, hêzeke profesyonel e, leşkerê roj li vê derê ne, Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Qet we behsa wê yekê kiriye çi li gel Mezlûm Ebdî çi jî li gel Serok Barzanî ku ev hêz sibe eger bingeh amade bû Biçe Rojava? Em her tim tekîd dikin yanî ev cizekî sereke yê ji îtîfaqiya Duhokê û piştî wê ew hevpeyvînê çêbûn bi serpereştiya Amerîka 2020 de ew jî xalek yanî sereke bû yanî yanî belkî gelek xar me bi dawî anîbûn merceî me bi dawî anîbû şeraketa îdarî me bi dawî anîbû gelek xal me bi dawî anîbûn mabû ew mewduê eskerî û hin nuqatê xîlafî yanî Em dibên bi rastî gava yanî sereke îro em doza şeraketê li yanî Ehmed Şer'e serokê Sûrî dikin em dibên gerek miletê Kurd bi şirîkê damezrandina Sûriya pêşerojê û em bibin wek dibê cizekî esasî di avakirina Sûriya nû de. Ez dibêm tê xwestin em li deverê xwe jî em vê şeraketê tetbîq bikin ji bo ku em wilo munsecim bin bi xwe. Aha baş e. Niha dixwazim Tiştekî din bizanibim kak Silêman. Hûn ê biçin Şamê. Hûn ê li Şamê daxwazên mafên Kurd bikin ku di destûrê de were cîbicîkirin. Mezlûm Ebdî jî ev tişta got. Lê Şam diçin Şamê û tên. Şanda Rêveberiya Xweser çû Şamê. Şanda Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê çû Şamê. Danûstandinên wan hene. Yanî li derveyî şanda Kurdî ew şand diçin û tên. Ew jî pirsa Kurdî gotûbêj dikin. Yanî hûn li vê derê pê nahesin ku hûn têne şanda Kurdî tê îhmalkirin, tê piştguhkirin. Ev me baş yanî munaqeşe kiriye bi yanî kak Mezlûm re ev mesela yanî ev tedaxula yanî qedaya di raya min de tiştê. Got bi doza kurdî û mafê kurdî bi girêdayî bi ew ixtisasê şanda kurdî hevbeşê ne ixtisasê wek dibê şanda qesedê yî wila a îdarê yî ev mesail û di îtîfaqa me de wê çaxa ku me yanî berî em konferansiyê kin îtîfaqa me çi xalê ku bi bi deverê kurdî û miletê kurd ve girêdayî bi şanda kurdî hevbeş ew berpirsê wê yî di yanî wek dibê ji bo li ser bisekin. Hûn êdî le merkeziyê dixwazin yan jî ti daxwazeke we ji le merkeziyê zêdetir yan jî kêmtir heye? Hûn çi dixwazin mesela? Bêguman yanî xalên ew dibê jêderên konferansê 26 ê Nîsanê em dibên la merkeziya siyasî yanî la merkezî ji Sûriye re û bi rastî yanî piştî ehdasê ku di Sûriye çêbûn çi em ê bên li Sahil bê çi li Swêda bê çi li gelek deverê din yanî gelek bûyerên yanî ne baş çêbûn yanî Isbat bûn û Sûriye yanî yanî bi wî rengê merkezî wek eqliya Be'sî berê wê kes nikaribe yanî îdara wê bike û belkî cenabê Serok Nîçîrvan jî tekîd kir ku me ji yanî Reîs Şerî jî re gotiye inu tu vegere yanî Sûriyek merkezî ne mumkin yanî bi rastî em dibînin çareserî ew e inu Sûriyek nenavendî yanî bi rengekî nenavendî yanî îdara wê bibe. Û ev berjewendiyê hemû miletê Sûrî tê den. Yanî carna yanî mefahîmê siyasî teşwîh dibin ji qîbel hin ewsatê şofînî de. Lê wê çaxa ku em tekîd dikin a yek ji nuqatê îro cenabê serok tekîd kir ser ino em yekîtiya Sûriye ne. Em naxwazin Sûriye perçe bibe. Em her tim daim in ji yekîtiya Sûrî re û me dengê xwe gihandî sulûtatê Şamê jî yanî. Ême jî em wek yanî encûman jî wek şanda hevbeş jî em tekîd dikin yanî li ser Yekîtiya Sûrî tu cara me nexwestî em Sûrî perçe bikin. Ena kesê wê kengî kongira xwe çê bike? Wela em Hinek dibêjin hûn ji bo çêkirina kongrê hatine vê derê. Em kar û barê kongreyê dikin yanî rastî yanî nêzîk yanî nêzîk demek nêzîk de em ji xwe tehdîrat em dibêjin tehdîratê kongre em dikin. Yanî ev wesaiqê wî techîz dikin, wesîqa siyasî, wesîqa tenzîmî. Ev îro çend roj civatê me jî bêtir li ser van meselan û înşallah em dibên di demek nêzîk de yanî ji ber gelek guhertin di Sûriye çêbûyê û di deverê Kurdî de yanî em pêwist e ku di zûtirîn dem de em kongrê xwe çêkin. Li ku derê çêbikin? Em ê li ser xaka welat çêkin. Li Qamişlo. Li Qamişlo. Qamişlo ekîd. Aha. Tiştekî din berî ku ez spasiya te bikim. Min carekê bihîst ku Ehmed Şer'a hûn dawet kirine. Piştre gotin na ene kesê nehatiye dawet kirin. Şexs di nava ene kesê de hatine dawet kirin. Ev zêde zelal nebû kek Silêman yanî. Bi rastî Ehmed Şer'a ene kesê weke encûmena Kurdî dawet kir yan jî hinek şexs dawetî Şamê kiribûn. Ez dixwazim vê bizanim. Em be zelal bikin. Yanî Berî vê dawa a ku behsa wê dibe, xwestin têkiliya bi serokatiya encûmanê re bikin. No em dixwazin we bibînin. Me got namak nivîsandî bişînin. Name şandin bi navê endamê serokatiyê yanî wek kesayetî. Me ev tîbînî daxuyanî kirin û em ne temsîla şexsê xwe dikin, em temsîla miletekî dikin. Got, Em bi hêvî ne hûn jî bi me re alîkar bin. Heta niha tu biryar li cem hikûmeta yanî şerî tune nû bi etrafê siyasî rûnê. Vê yekê divê hûn muraa me bikin. Me got me ev derbas kir em ê bi kê rûnên? Got hûn ê bi berpirsê Hesekê rûnên û veya me got ê me em ne temsîla Hesekê dikin em temsîla miletê Kurd bi giştî di Sûriye dikin yanî beşek mezin ji miletê Kurd di Sûriye de. Em amade ne yanî em her deriyê hîwarê û danûstendinê nagirin û me got em amade ne bi cenabê Serok Şerî rûnê, bi Wezîrê Xariciyê rûnê. Piştî wê xeber dan me got va doza yanî navê wefdekî fireş ji we kirine û nava biqedimînin û me nav qedimandin û em bi rastî jî em dibên çi yanî karê ji bona doza kurdî be em paş di nadin. Yanî me gotin û em cahiz in û ji xwe sibe em bibînin jî em ê bên rast e yanî îro em enekesê ne, Encûmena Nîştimanî Kurdî ne lê şanda kurdî hevbeş ew temsîla îrada miletê kurd bi giştî dike, a hema etrafê siyasî dike, saziyên civaka sivîl, eşîr yanî hemê şerahê mujtemeyê kurdî di Kurdistana Sûrî de. Gelekî spas mala te ava be, kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî. Silêman Oso endamê Desteya Encûmena Kurdî Enekesî. Gelekî spas. Spas ji we re jî. Saeta xweş.